Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî ragihand li gor rêkeftina wan e nû wê dorpêç li ser Kobanî bi dawî bibe. Hêzên wan wê bibin beşek ji Wezareta Berevaniya Sûriyê. Her wiha got, Rêkeftin ne di asta çaverêkirî bû lê me rê li ber şerekî giran girt û destkeftên xwe parastin. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk General Mezlûm Ebdî got, Peyman wê mafên rewa yên gelê Kurd biparêze. Hêseke sînordar a ewlehiya navxwe wê ji bo cîbicîkirina pratîkî ya peymanê derbasî çarçoveya ewlehiyê ya li Hesekê û Qamişloyê bibe. Hêzên ewlehiyê yên xwecihî wê erkên xwe yên ewlehiyê li navçeyên Kurdî bi cih bînin û em kar dikin ji bo ku wan tevlî Wezareta Navxwe ya Sûriyê bikin. Fermandarên fermanberên xwecihî û xelkê navçeyên Kurdî yên li Kobanê û Cizîrê wê li herêmên xwe bi rê ve bibin. Peyman wê di duyê Sibatê de bi awayekî pratîkî bikeve meriyetê û li gorî wê peymanê hêzekên me, hêzên me û hêzên hikûmetê wê ji eniyên şer ên pêş li Kobanî û Cizîrê vekişin. Hêzên navdewletî pêşwazî li peymana me û dewleta Sûriyê dikin û garantoya peymanê ne. Di nav de jî peywendiya telefonî ya Serokê Amerîkayê Donald Trump li gel Serok Ehmed Şere. Mazlûm Ebdî dibêje me bi Serok Ehmed Şere re behsa mijara kesên revandî, girtî, windayan kir. Ez ê tu postekî hikûmî wernegirim, ez ê di nava gelê xwe de bimînim û ji bo avakirina lêvegereke siyasî ji bo Kurdên li Sûriyê bixebitim.